Hezkirin diziyê qebîl nake, hezkirin şaştiyê qebîl nake, hezkirin xiyantiyê qebîl nake, hezkirin her tiştî qebîl nake. Hezkirin kesên di zîndanê de azad dike. Hezkirin sebir dike, lê bêdeng namîne. Yanê hezkirin bîhna xwe di her tiştî de fere dike, lê paşê di ciyê xwe de namîne, radibe û dilive. Wê rabînê xwe jî dagirtiye bi dilovanî. Dilî xwe bi kesên perîşan dişawite. Dilî xwe bi kesên bindestan dişawite. Wê dilşewatiyê wî mirovî ku hez dike, radibe ji belengaza re azadiyê tîne, ji kesê nexweş re saxiyê tîne, ji kesnê mal û milkî wan hatiye dizî ji wan re dadperwerî edaletê tîne. Erê, îcar hezkirin her tiştî qebîl nake. Er îcar hezkirin dilovaniyê hez îcar hezkirin dilovaniyê dike. Hezkirin dilovaniyê dike ji ber wê radibe azadiyê ji belengaza re tîne û miletî te jî belengaz e. Pir kes dibêjin ger tu hez dikê bê deng bimîne. An dibêjin ger tu hez dikê her tiştî qebîl bike. Pirs di viderê de yî tê. Ma gelo hezkirina ku ji Xwedê tê Dikare li kêlek zulmê bisekine. Kesî ku bi rastî ji Xwedê hez dike, dikare li kêlek mirovî zordar bisekine. Zordar yanê zalim. Îcar gerek em bersîfê bidin vê pirsê. Eva pirs e, Kesî ku bi rast ji Xwedê hez dike, dikare li kêlek mirovî zordar, zalim bisekine. Û jê re çapko xînê û her tiştî jê re helal bike, lê gerek li hemberê bisekinê û jê re bê tu gunehon dike. Jê re bêje ku tu gunehkar e. Erê, îcar peyva Xwedê hînî me dike ku hezkirin ne lewazî ye, lê hezkirin lê hezkirina ji dil yanî hezkirina temam dihêle ku mirov bê tirs li hember zordariyê bisekinê û di heman demê de li hember Zulmê disekine û ji wan re dibêje hûn gunehan bi mavî Xwedê û kesan dikin. Îcar hezkirin zulmê qebîl nake. Hezkirin zulmê qebîl nake. Kesî ji Xwedê hez dike li kêlek birîndaran û ên êşa dikişîne disekine. Kesî ku bi roj ji Xwedê hez dike li kêlek kesî êşê dikişîne. Kesî ku birîndar Li kêlek wan disekine. Dilê wan şa dike, wan sax dike, dilxweş dike, ji Xwedê ve nêzîk dike. Erê, îcar hezkirina rastîn dilê wê bi dilovanî dagirtî ye. Xweda Îsa Mesîh di jiyana xwe de nîşan da ku hezkirin û rastî ji hev nayê qutkirin. Ew bi dilovanî nêzî gunehkaran dibî lê guneh qebîl nekir. Xweda Îsa Mesîh di jiyana xwe de nîşan da ku hezkirin û rastî ji hev nayê qutkirin. Me didît bi dilovanî bi hezkirin nêzî kesî gunehkar dibî. Kesnê gunehkar sax dikir, têr dikir. Lê gunehê wan qebîl nedikir. Şoştiyê wan qebîl nedikir. Gunehê wan red dikir. Erê. Îsa Mesîh ji mirovan re dibexşand. Lê li hember kesên virrekcî û zulmê disekinî. Ji ber ku hezkirina bê rastî hezkirineke temam nîne. Hezkirin cem te heye û rastî û dadperwerî û edelet tune bê, ew hezkirina ne temam e. Ew hezkirina ne temam e. Hezkirin girêdayî ye bi dadperweriyê, bi rastiyê. Îcar hezkirin zulmê qebîl nake. Hezkirin zordariyê qebîl nake. Birayên hêja, em di demekê de dijîn ku tê de gelek caran hezkirin bi awayekî şaş tê fêhmkirin. Hin kes difikirin ku hezkirin weteya bê dengbînê ye. Dev ji rastiyê berdide an jî her tiştî bi navî aştiyê qebîl dike. Yanê pir kesan manê hezkirinê, weteyê hezkirinê şoş fehm kirine. Ji wanayê ku demê tu gerek tu hez bikê ku gerek tu bê deng bibê. An gerek her tiştî bi navî aştiyê gerek tu qebîl bikê. Hevû ne weteyê hezkirinê rastîn e. Yanê em nemûnakê bidin, Yekî mirovik pê çavê te kuşt û te jî dît û yekî din jî dît ku te dît. Î din hatiye kuştin. Î din hewa kuşt. Rabîn tu dawa kirin ji bo ku tu şadeliqiyê bidê. Ku bi rastî wî kesî kesî din kuşt. Vi derê de dikê bê ne şadeliqiyê no dim ez hez dikim. Vi derê dikê bê deng bimînê. Te bi çavê xwe dît ku kê zulm kiriye. Te bi çavê xwe dît kê ew keso kuştiye. Îcar tikê bê ne ez hez dikim tikê bê deng bimîne. Eva ne hezkirin e. Eva hezkirina temam nîne. Eva hezkirina ne temam e. Her îcar hezkirin bê deng namîne. Sebir dike lê bê deng namîne. Erê û her tiştî jî bi navî aştiyê qebîl nake pê razî nabe. Lê peyva Xwedê hînî me dike ku hezkirina rastîn ne revîna ji rastiyê ye û ne jî veşartina zilmê ye. Yanê hezkirina rast ji rastiyê nareve û ser zilmê û zilmê venaşêre. Hezkirina rast ji rastiyê nareve û zilmê venaşêre. Her tiştî bi navî wê bi nav dike. Her tiştî bi naviyê bi nav dike. Di Korintiya yekê û beşa 13 û jimara 6 de hatiye nivîsandin hezkirin bi neheqiyê şa nabe lê bi rastiyê şa dibe. Ev ayeta nîşanek zelal dide me ku hezkirina rastî nikare bi zilmê re hevkar be. Ev ayeta di Korontî de nîşanek zelal dide me got çi? Got hezkirin bi neheqiyê şa nabe lê bi rastiyê şa dibe. Demê dibêje hezkirin bi neheqiyê şa nabe yanî hezkirin bi zulmê, zordariyê şa nabe. Hezkirin bi diziyê şa nabe. Hezkirin bi şaştiyê şa nabe. Lê got çi? Lê got bi rastiyê şa dibe. Bi rastiyê şa dibe yanî hezkirin demê ku tu dibînê mal û milkî miletî te hatiyê dizîn û tu radibê wî mal û milkî ji miletî xwe re vedigerînî heva rastî te çêkir tu bi wê rastiyê şa dibê. Û rojê hêro jî Mal û milkî miletî te pir hatiye dizîn û şewitandin. Lê demê ku tu rabê ji wana re rastiyê û dadperweriyê, edaletê ji wan re bînê heva rastî ye. Îcar mero bi vê rastiyê re bi mero dibê her bijî. Te karekî rind kir, te karekî qenc kir. Îcar hezkirin bi kirinê qenc şa dibê. Hezkirin bi kirinê qenc şa dibe. Lê ku çi ku hezkirin bi neheqiyê şa nabe, yanî hezkirin bi zulmê şa nabe, bi şaştiyê şa nabe, bi gunehkar bi guneh şa nabe, lê bi rastiyê şa dibe. Erê, ger ez zulmê bibînim û bê deng bimînim, ez hezkirinê nîşan nadim, lê dihêlim ku xerabî berdewam bike. Di Zebûr, Zebûr beşa 97 û jimara dehe de dibêje, Hûn yên ku ji Xudan hez dikin, ji xerabiyê nefret bikin. Hûn yên ku ji Xudan hez dikin, ji xerabiyê nefret bikin. Gotinê nefret bi derê hatiye yanê li hember xerabiyê bisekinin. Li hember xerabiyê bisekinin. Hûn yên ku ji Xudan hez dikin, ji xerabiyê nefret bikin yanê li hember xerabiyê bisekinin. Heger tu ji Xwedê hez dikî, bi rastî ku hezkirinê Xwedê rijiyê îçî dilî te, gerek tu li hember zordaran û xerabiyê bisekinî. Erê. Îcar hezkirina Xwedê girêdayê ku mirov li dijî xerabiyê bisekine û bêdeng nemîne. Hezkirina Xwedê girêdayî ye ku mirov li dijî xerabiyê bisekine û bêdeng nemîne. Loma çênabe em bêjin em ji Xwedê hez dikin û di heman demê de zulmê qebîl bikin an rastdariyê red bikin. Yê ku ji Xwedê hez dike zordariyê qebîl nake. Yê ku ji Xwedê hez dike zordariyê qebîl nake. Erê, Îsa Mesîh mînakê hezkirina bê kêmahî ye. Li hember zulmê bêdeng nema. Yanê heger em kê kesekî veqetînin û ji xwe re bikin mînakek herî mezin di hezkirinê de, hewa kî ye? Xuda Îsa Mesîh e. Xuda Îsa Mesîh mînakê bê kêmahî ye. Di hezkirinê de bê kêmahî ye. Lê em dibînin di Mizgîniya Yuhenna de beşa di û jimara 15 de em dibînin ku ew perestgehê paqij dike û firoşkaran derdixe. Ji ber ku ew qebîl nekir ku mala Xwedê bibe ciyê xerabiyê. Rabî xelkê çi kir? Xelkê Rabî zêr û zîfnê xwe, tişt miştinê xwe kom kirin û birin perestgehê. Perestgeh yanê ciyê ku lê diperizin Xwedê. Yanê birin ciyê îbadetê û dest bi firotan û kirînê kirin di perestgehê de, di malê Xwedê de. Lê demê ku Xweda Îsa Mesîh dît ku hevno di perestgehê de perestgeh kirine cî ticaretiyê, ew yeko qebîl nekir. Bo yekê razî nebî. Rabî derbas perestgehê bî û tişt miştinê wano gî hilweşand, gî çekir erdê, gî hêxist erdê. Erê, xêr e ji ber ku malê Xwedê kirine cî ticaretiyê. Îcar di verê de em dibînin ku Xweda Îsa Mesîh ji wan hez nedikir, ji wan hez dikir û dixwest ku hewna xelas bibin, azadiyê bibînin û rastiyê nas bikin. Erê, yanî em dibînin ku Xuda Îsa Mesîh ji mirovan hez dike, lê em vi derê de jî dibînin ket perestgehê û tişt miştê wana gihê xist. Ê vi derê de evo tê wateyê ku Xuda Îsa Mesîh ji wan hez nedikir, na jê hez dikir. Lê ji şaştiyê wana, ji gunehê wana hez nedikir. Erê. Her wiha di Mete de, Mete 23, em dibînin Îsa rûyên kesên pûzbilind û nerastan aşkere dike. Ne ji ber ku ji wan nefret dikir, lê ji ber ku Îsa ji rastiyê hez dikir û dixwest ku hewna xelas bibin. Em dibînin di Mete de jî 23 em dibînin bi derê de Xweda Îsa Mesîh rûyên kesên pûzbilind û kesnê nerast rûyê wan aşkere dike. Yanê vi derê de hevû tê weteyê ku Îsa Mesîh jê re bê rûmet ku ji wan hez nedikir. No me got Îsa Mesîh ew mînokê hezkirina bê kêmahî ye. Ji wan hez dikir lê ji kirinê wan ji gunehê wan hez nedikir û li hember wê kirinê disekinî û bêdeng nedima. Erê. Îcar ji me jî tê xwestin ku em bêdeng nemînin demê ku em zordariyê em dibînin û bi taybetî ji miletî me yê Kurd re. Hezkirina ku zilmê qebîl nake tê wateya ku ez di riya Xwedê de dijîm. Hezkirina ku zilmê qebîl nake tê wateya ku ez di riya Xwedê de dijîm. Demê ku tu zordariyê dibînê, xerabiyê dibînê, diziyê dibînê, tu tiştinê nebaş dibînê û tu wê yekê qebîl nakê, evo tê weteyê ku tu di rêkê Xwedê de dijî. Ji ber ku Xwedê zulmê qebîl nake. Xwedê zordariyê qebîl nake. Ez ji kesan hez dikim, lê gunehê red dikim. Ez dibexşînim, lê xerabiyê rastdar nakim. Ez sebir dikim, lê nehêlim zilm berdewam bike. Di Mîka, di Mîxa de beşa şeş û jimara heşt de hatiye gotin, Hey mirov, Xwedê nîşan daye te ku çi qenc e. Ma Xwedê çi te dixwaze? Ji te dixwaze ku tu rastiyê çêbike û ji dilovaniyê hez bike û edaletê pêk bîne û bi dilnizmî bi Xwedayê xwe re bijî. Heva ayetê di Mîxe de, beşa şeş û jimara heşt de hatiye gotin, Hey mirov Xwedê nîşan daye te çi qenc e. Ma Xwedê çi te dixwaze? Ji te dixwaze ku tu rastiyê çêbike, ji dilovaniyê hez bike û edaletê pêk bîne û bi dilnizmî bi Xwedayê xwe re bijî. Li vir em dibînin ku Xwedê rastî û dilovanî bi hev re dixwaze. Hev eyeta nîşanî me dide ku Xwedê rastî û dilovanî bi hev re dixwaze. Yanî Xwedê dixwaze him dilovanî hebe û him rastî hebe. Îcar dad û hezkirin ne dijberî hev in. Hev temam dikin. Dad û hezkirin dijberî hev nînin. Hev temam dikin. Dad yanê edalet. Edalet û hezkirin ne li hember hev in. Hevdi temam dikin. Yek jî jê kêm bê çênabe. Tenê hezkirin bê û edalet tune bê ew hezkirina Kêmahî tê de heye. Di pêş gotin de, di emsal de beşa 31 û jimara heşt ta nehe de dibêje, Devî xwe ji bo bêdengan veke. Devî xwe ji bo bêdengan veke, bi dadê biryar bide û mavî belengazan û feqîran biparêze. Hezkirina rastîn dihêle em li kêlek kesên ku tên zilimkirin bisekinin û ne bêdeng bimînin. Evo ayet di emsel de di pêşgotin de 31 jimara nehe to nehe jimara heşt to heşt to nehe de dibêje devî xwe ji bo bêdengan veke. Û bi dadê biryar bide. Bi dadê biryar bide yanê bi edaletê biryar bide. Ji bo kê û mavî belengazan û feqîran biparêze. Ji te dixwaze. Te re bê heqî kesî fiqare, kesî bindest, kesî fiqare mavî wan bistîne. Biparêze, biparêze. Erê û bê deng nemînin. Lê em ê çawa li hember zilmê rawestin? Ne bi kînê û nefretê, lê bi hezkirinê, ne bi tûlhildanê, lê bi rastiyê. Di Rûmahî beşa 12 û jimara 19 ta 21 de dibêje, Ne hûn tûlhildanê bikin, nehêlin ku xerabî li ser we bi ser keve, lê xerabiyê bi qenciyê têk bibin. Ev ayet e. Ev hêza hezkirina rastîn e. Em xwe nagihînin asta xirabiyê lê xirabiyê bi rastî û bi qenciyê têk dibin. Birayên hêja, hezkirina ku zilmê qebîl nake hezkirineke mêranî ye. Dema ku divê biaxivê diaxivê. Dema ku bêdengî aqilmendî ye bêdeng dimîne û dema ku rastî tê xeterkirin robîna xwe nîşan dide. Bila em ji Xwedê bixwazin ku ev hezkirina rastîn bide me. Hezkirineke tijî rastî, tijî kerema wî û tijî hêz. De ku em di vê dinyayê de ronahî bin, şahîdê rastiyê bin û wêneyê Mesîh di jiyana xwe de nîşan bidin. Erê. Îcar hezkirin zulmê qebîl nake. Hezkirin diziyê qebîl nake. Hezkirin her tiştî qebîl nake. Hezkirin bîhna xwe di her tiştî de fere dike, lê paşê radibe di cî xwe de namîne. Ji belengazan re, ji girtiyan re azadiyê tîne û ji nexweşan re saxiyê tîne. Ez hêvîdar im ji niha û pê de ku hezkirin û edaletê bi hevdivo girê din. Ji ber ku hezkirina bê rastîn, hezkirina bê edalet, bê dad, hezkirineke temam nîne.